Wekî nimêjê, wekî rojî, wekî van tiştên wekû îslamiyet de wacib, em nakin, em pê ji ber çi e? Eger me nekir em pê ceza bînin çingê emrê Xwedê ye. Emrê erdê de yê waqe mabeyna însanan de eynî we ye hini tişt heye. Yanî heger însan bihe bikit bo meslehetî wî ye heger nekitiş ew zererê bid ewan hawî jê nîne. Hêza wacibî îslamiyet ye însan hemî wextan birayê xwe yê musulman wacibî îslamiyet de hem ji bo meslehetî dinyayî de ka çi ye? Rebbil Alemin bo çi însanan qiyamete ezab didit? Çingî ku tu hû kene tu hû bike ew we nekiriye. Madem kî we ye cezayê te çi ye? Ezab e. Hêza ji dinyayî de wekî ez xwe bîra min têt heta nûge eva şêste heta niha meseleyê kurdî hem rojhilata navîn hem jî li van dewletên wekû Îran, Iraq, Tirkiye, Sûriye de ev mewzûyê zulma wekû li ser kurdan têt mewzûkirin, ev dewletên navê xwe musulman ema emelê xwe fasik, Ev dewletên he aşîreke mezin li ser here rê vedibin heta biba bêje ema ku wan bêjin I'tesimû biheblillâhi cemî'en le'allekum tuflihûn. Bêjî êvane hemî yekû di bigirin guhtina Xwedê pey bênin ga yekû dî je muhafize bikin tişta ve ku hûn dixwazin dê destê here bêyîn. Heger hûn heger hûn Şer dervey ve he emel gêrî bikin hûn nagihin mexseda xwe. Heger hûn muxalîfetên yek bikin ew tiştî wekû destê hewe deyte û destê hewe bi winda bin. Allahu Ekber. Semi'Allahu limen hamidah. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Em weke Yekîtiya Oldarê Wargeha Şehîd Rustem Cûdî piştgiriya xwe ji bo banga KCK'ê didin diyarkirin û em dixwazin bi çend hedîs û ayeta vê mafda bêmafiya li ser gelê me tê meşandin, tê kirin em bersiv bidin. Xwedê Teala Ezze ve Cella di suretê Hûd de dibêje, Lazim e hûn meylik biçûk jî meyla xwe nedin gel zalima. Ji ber eger hûn meyla xwe bidin gel zalima wê hûn li agirê cehenimê de bêne şewitandin. Ev gotina Xwedê di suretê Hûd ayeta 113 de dibêje. Dîsa Pêxemberê Xwedê aleyhi salatu vesselam dibêje ez ji wî neyarê ku li hemberê ometa min şer dikin, ometa min di şer de bin têxin ez ji wa dijmina wa neyara natirsim. Ez ji fitina wa serokên wa mezinên ku xwe weke misilman didin navkirin. Ez hîlaka wa, ez fesada wa ditirsim. Ji ber dema ometa min ya wa bikê wek wa tev bigerê wê bikeve nava fitnê fesadiyê. Eger li hember wa re bê yê ji aliyê wa ve bên qetilkirin. Wê demê Pêxemberê Xwedê aleyhissalatu vesselam dabaşa zordarê weke Tayyip Erdogan dikî. Îro em weke gelê Kurd bi taybet weke gelê Wargeha Şehîd Rustem Cûdî ji bo nekevin fitna wî em serê xwe jê re natewînin. Lê mixabin weke Pêxember aleyhissalatu vesselam jî ferman kirî. Em îro ji aliyê we ve tên qetilkirin. Li ku de tên qetilkirin? Li Efrînê tên qetilkirin, li Serê Kaniyê tên qetilkirin, li Başûrê Kurdistanê tên qetilkirin, li Amedê tên qetilkirin. Tên qetilkirin, tên qetilkirin. Bes hemberê va zalima weke Xwedê emrê me kirî, em li hemberê wan narisekinin, serê xwe natewênin, em şer dikin. Weke çawa li Heftenînê li hemberê heşametik ewqas mezin, teknîkê ewqa mezin, ciwanên me bi rihekî qehremanî li ber xwe didin, em jî li bin dorpêçê de li wargeha Şehîd Rustem Cûdî li hemberê va zalima bê didilî li ber xwe didin û em ê li ber xwe bidin jî. Em ê ji îro pê de di bin ti şerta de vê zordariyê nepejirênin. Zordariya îro serokatiya me 20 sal e li bin tecrîdê de em ê hew qebûl bikin. Ji ber Xwedê emrê me wisa kiriye ku em serê xwe li hemberê zalima rakin. Çimku Xwedê zilim li ser xwe heram kiriye û li ser însanê dî jî di nav însana de jî heram kiriye. Qebûlkirina zulmê ji bo misilmanekî ne caiz e. Ji ber wê weke Yekîtiya Oldarê Wargeha Şehîd Rustem Cûdî em barî tevayî misilmana dikin. Bila her kes hemberê vê zulmê dengê xwe bilind bike. Em dîsa banî oldarê Tirk dikin. Lazim e vê zulmê bibînin. Ji ber ku Pêxemberê Xwedê eleyhîsselatu wesselam nehî kiriye ku mirov qewmê xwe li ser zulmê destek bike. Eger qewmê te, eger miletê te zalim bê tu destek bikî, tu nika xwe misilman bihesibênî. Ji ber ku tu li hemberê gotina Xwedê Pêxember derdikevî. Kesê li gotina Xwedê û Pêxember hemberê wê derkevê ne misilman e. Ji ber eger em misilman bin divê em guhdarî gotina Xwedê, gotina Pêxemberê wî bikin eleyhîsselatu wesselam. Eger em hukmê xwe, eger em biryarê xwe ji derveyî gotina Xwedê Pêxember pêk tênin, wê demê em nika xwe misilman bihesibênin. Her çiqas hûn bêjin em mêj dikin, her çiqas hûn herin mizgefta, lê dema tu piştgiriya zalima dikî, tu nika bibî misilman. Dîsa em banî miletê xwe dikin, yê ku misilman e, piranî ji xwe miletê me misilman e jî. Pêwîst e êdî ji vê zilmê re bêje bes e. Ev zulm divê neyê qebûlkirin, divê em li hemberê vê cîhadê îlan bikin. Ji ber Pêxemberê Xwedê aleyhîsselatu wesselam dibêje, Cem û Sîxerê de dibê, hedîsa 467 dibê cîhada herê mezin li hemberê Hakimê zordar li hemberê serokê zordar parastina heqiyê, gotina heqiyê anîna ser ziman e. Em îro em ji va zordare re dibêjin hûn zalim in, hûn ne misilman in, hûn ji derveyî çizgiya Xwedê pêxember in eleyhîsselatu wesselam. Dîsanê Xwedê vê zilmê ser me teva rakê, Xwedê me ser bêxê, Xwedê me zûka azad bikê ji bo ruhê tevayê şehîdê Kurdistanê El Fatiha.